سر پیشین ji Sûriyayê derkeve. Piştgiriya komikên çekdar bisekinîne û serê xwe bi karûbarên hundirê Sûriyayê neêşîne. Wê demê em ê karibin têkiliyan vegerînin wekî wan heyamên berî 2011 û li hev bikin. Wezîrê Derveyê Sûriyayê Fêsal El-Miqdad daxwazên xwe bi vîrengî arasteyî Tirkiyeyê kirin. Li gor wî ev her sê daxwazên han ku bi cih bên dê ber bi jinûvedanîna têkiliyan ve mîna gava pêşîn bin. Demadawiyê Serokkomarê Tirkiyeyê jî di nav de piraniya rayedarên Tirkiya û AKP'yê destê hevaltiyê û li hev hatinê dirêjî hikûmeta Şamê dikin. Duhsê Şemê 23 Tebaxê Wezîrê Derveyê Sûriyayê Fêsal El-Miqdad ji Moskoyê helwesta hikûmeta xwe li hember daxwaza Tirkiyeyê anî zimên. El-Miqdad bi dengê bilind ji Tirkiyeyê xwest ku ji nav xaka Sûriyayê derkeve û da zanîn divê mistek ax jî di destan de nemîne. El-Miqdad her wiha piştrast kir kesê ku hînî piştgiriya terorê bûbe zehmete qeniyat pê bê. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê Mevlûd Çavuşoğlu duhsê Şemê bi daxuyaniyeken û dîsa bang li hikûmeta Şamê kir û got ji bo danûstandina li gel Şamê me tu şertên pêşwext tune ne. Li aliyê din welatiyên Sûriyayê matmayî dipirsin. Me her tiştê xwe winda kir ji bo ku em li vê dûmahîkê bihesilin. Tiştê ku em pê rabûn gelo bi cih hat a na. Ma ew qasî xwîna me erzan e ku di nava şev û rojekê de her tişt bêjî bîrkirin û em dîsa vegerin axura Beşar el-Esed. Ji kuştin, dagirkirin, xwefirotin û çetetiyê pê ve me ji Tirkiyeyê çi fêm kir? û li gor te heye Tirkiya û Sûriya li hev bên û li xelkê Sûriyayê bibin yek an jî ev qelebalexa han karteka hilbijartinan e ku Erdogan dixwaze qezenc bike, nêrîna xwe bi me re parve bike.